Dema xweş be, em hinekî behsa rojevê bikin ka çi dibe, çi diqewime. Wek hûn dizanin li Rojhilata Navîn şerekî giran heye. Amerîka û Îsraîl li Îranê dixin. Yanî xelk li Îranê dide, Îran jî li Kurdan dide. Şevê din bi mûşekan êrişî Başûrê Kurdistanê kiriye. Li gorî daxuyaniya Wezareta Pêşmergeyan ya Herêma Kurdistanê şeş pêşmerge şehîd bûne, 30 pêşmerge jî birîndar bûne. Bêguman di asteke wisa de şerekî wisa eger mirov bêje şer hebe, mirov şehadeta fam dike. Lê eger rewşeke wisa de tu ne di şer de bî, êrişeke wisa bêexlaqî ye, Îran bi wî awayî bi agir dilîze. Di asteke wisa de gelo mirov difikire Îran ji bo çi êrişî Kurda bike? Yanî ew jî hinekî cihê gumanê ye. Kî bê bîra we îstixbarata Tirkiyê digot em ê hene Sûriyê çend mûşeka çend fûzeya bajne û alî şerekî derixin. Gelo tiştekî wisa ye? Hin hêz hene bi navê Îranê avêtine, êriş pişmerga kirine ji bo ku Kurd bikewine nava şer? An jî Îran bi wî awayî qaşo dixwaze Kurda bitirsîne, dersê bide Kurda? Mirov nizane çi dibe çi diqewime lê li gorî heta niha daxuyaniyê ku hatine piştrastkirin ya Wezareta Pêşmergeyan e ku şeş pêşmerge şehîd bûne û 30 jî birîndar in lê piştre kî digire ser xwe wê çawa be Îranê kiriye an jî hêzeke di kiriye em nizanin heta niha berî bernameyê jî nehatibû gotin. Belê em hinekî behsa wê rewşê bikin. Niha hin kesên ku ala Başûrê Kurdistanê bi her awayî bi kar tînin, hinek ji ew jî dibine sedema sorkirina Îranê, sedema tehrîkkirina Îranê. Ji bo çi? Lê binêrin hêzên Rojhilatê Kurdistanê tifaqa xwe çêkirin. Şeş partiyên Rojhilatê Kurdistanê hatine ba hev, hevgirtina xwe çêkirin. Ji xwe re semboleke hevgirtinê destnîşan kirin. Lê hên hin kes Radibin li ser medya civakî bêexlaqiyê dikin, êriş dikin, vîdeoya çêdikin, dijberî Kurda diaxivin, alê Başûrê Kurdistanê dixine pişt wê tifaqê. Eger hêzên Rojhilatê Kurdistanê bixwazin ala Başûr bikarbînin, bi xwe dikarin bikarbînin. Heta niha jî piraniya partiyên Rojhilatê Kurdistanê ala Başûrê Kurdistanê bikar dianîn. Tenê Partiya Jiyana Azad a Kurdistan, PJAK'ê, ala Komara Kurdistanê, ala Qazî Mihemed wekî ala Rojhilat bikar dianî. Lê di wê tifaqê de, di wê hevgirtinê de Zêde al dernexistine pêş, her kesê li ser hin tişta li hev kiriye û bi wî awayî ji bo ku tifaqa Kurdan çêbe, minaqişeya alê nekirine û li hev kirine bi wî awayî tifaqa xwe çêkin, dixwazin hêzê leşkerî bikine yek ji bo ku gelê Kurd li Rojhilat biparêzin, ne ku bên alekê biparêzin an jî şerê alan bikin. Kesên ku li ser medya civakî dixwazin şerê alê nava Kurdan de bidine destpêkirin, nezaniya xwe wî karî dikin. Al ne tiştekî ewqas mezin û miqedes û pîroz e ku tu rabî ser xwîna ciwana birijînî an jî şer bikî nakokiyê bixî nava Kurda, Kurda berdî pêsîra hev. Al semboleke tê hilbijartin. Gel dikarin hilbijêrin, dikarin deng bidin, dikarin bidin, dikarin careke din bireqişînin, biguherin bi her awayî. Heta niha biwnêrin di dîrokê de Bi dehan rêveberî û dewlet û muxtarî û xweserî û mîrnişîniyên Kurda hatine sazkirin, her yekê jî sembolek, alek hebûye. Ji ber vê yekê niha tiştekî din ez were bêjim, tiştekî pir girîng. Hêzên Başûrê Kurdistanê, Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ji partiyên Rojhilatê Kurdistanê rica kiriye, xwestiye, daxwaz kiriye, gotiye ala me bi kar neynin. Ji ber ku ala Başûrê Kurdistanê niha statûke Başûr heye ne wisa? Statûya Başûrê Kurdistanê li gorî rêzikname û qanûn û destûra bingehîn ya Êraqê Herêma Kurdistana Êraqê tê binavkirin û ev al jî wekî ala Herêma Kurdistana Êraqê hatiye pênasekirin, di asta navneteweyî de statûya vê herêmê, statûya vê alê ala Herêma Kurdistana Êraqê ye. Yanî çi? Yanî ya Kurdistana ku di bin dagirkeriya Êraqê de bû niha şirîkê Êraqê ye. Tenê ya wê herêmê ye. Wisa li gorî qanûnê. Eger em ji hûn çi dixwazin bêjin ya Kurdistana mezin e tiştekî wisa tune ye, qanûnek wisa tune ye, belgeyeke wisa tune ye. Lê tiştê heyî nivîskî li gorî wê Başûrê Kurdistanê dibêje ew ala Herêma Kurdistanê ye. Dema tu radibî wê alê dixî bin hêzên Rojhilatê Kurdistanê û destê wan û tu dadinî ber û tu rasmê wan dikişînî û tu bi kar tînî, tu di behaneyê didî destê Îranê, Îran dike hêncet êrişî Başûrê Kurdistanê dike. Hêzê Başûrê Kurdistanê jî rica kiribûn wê alê bi kar neynin, me nekine mixatebê Îranê, nekine hedefa Îranê. Îranê jî gef dixwar. Heta niha 250 carî zêdetir êrişî Başûrê Kurdistanê kiriye. Hewlêr, Duhok, Silêmanî, Helebçe. Bi wî awayî êdî cihê neftê dabû çend cara. Wê carê rabû êdî ji pêşmerge jî dide. Wayê pêşmerge şehîd bûne. Ew kesên ku bi wî awayî behaneya dirine destê Îranê jî hinekî dibine şirîkê wê tawanê. Ji ber ku hêzê Başûrê Kurdistanê eger bixwazin ala xwe bi kar bînin, eger dixwazin eger bixwazin bi hemberî Îranê bikevine şer, ji xwe wê derê ne dikarin rêveberiya wan heye, dikarin biryara xwe bidin beşdar bibin an beşdar nebin bi çi rengî. Lê hem Birêz Barzanî hem Birêz Talebanî rêveberiya Başûrê Kurdistanê gotin em naxwazin bibine aliyê şer, em naxwazin kes bi wî awayî me tevlî wî şerî bike. Lewre ew kesê medya civakî de ser alê şer dikin û li ser navê nizanim Barzanî û li ser navê Başûrê Kurdistanê û dixwazin tevîyaviya çêkin ne girêdayî wan in. Kesên ku bi taybetî Hizbul Kontra ne, Hizbullah ne yê Bakurê Kurdistanê ku xwedapar bûn demekê, hinek çeteyên li Bakur in, hinek çeteyên din in, yên ku ji partiyên Kurdan rewî ne, kesê ketî ne, kesê revok in, kesê ku îradeya wan tune ye, nikarîne hevalê xwe firotine, rewî ne. Niha rabûne pişt perdê de îja bi wî awayî şerê alê dikin. Al ne ewqas tişteke ku Kurd rabin ser şerê hew bikin. Al semboleke tê hilbijartin. Ya muhim ji bo Kurda azadî ye. Ya muhim ji bo Kurda statû ye. Kurdan dema azadiya xwe bi dest xist, parastina xwe misoger kir, dikarin navê bajarê xwe ji biguherin, navê welatê xwe ji biguherin, navê axa xwe ji biguherin, navê ala xwe ji biguherin, sembolê xwe ji biguherin. Hemû bi dengê gel bi referandomê çêdibe. Bi zorê çê nabe. Dema me da binêrin, mesela ew ala kesk sor û zer hûn dibînin niha li Rojava tê bikaranîn. Ew yekemîn ala Medan e. Dema dicin ala Medan şaş fam nekin ne ala împeratoriyê. Ala Medan berî împeratoriyê. Kengê dema li dijî Dehak, Dehak wek hûn dizanin Zehak an jî împeratoriyekê zalim bû. Zarokên Kurdan, zarokên Medan Digirtin, dikuştin, mêjiyê wan dixwar, yekî kesekî hov bû. Derdora wî, alêgirê wî ji bo ku wisa hov nîşan nedin, derawek, efsaneyek çêkirin, gotin li ser milê wî mar hene, ewî mêjiyê dida wan mara. Halbûkê bi xwe ewqas zalim bû, ewqas çavsor bû, bi xwe mêjiyê mirovan dixwar. Êdî li mitbexa wî kesên ku cem dişixulin, li gorî Şahnameya Firdûsî jî gelek behsa wê yekê dike, ne ku ez wisa ber xwe tiştekî dibêjim. Belge hene, dîrok hene. Şahnameya Firdûsî wekî hûn dizanin şahnamek dîrokîk e ku bi awayê helbest hatiye nivîsîn, li Îranê navdar e. Şahnamê de jî tê gotin gelek bûyerê wê hene. Gelek behsa wê mal mesela dike. Ev kesên metbexê me ku dişixulin, aspêjê dişixulin, yanî xwarinê amade dikin ji bo qiral. Dilê wan nayê êdî du ciwana bikujin rojê. Yekî ber didin bi dizî diçine çiya, yekî ji mêjiyê wî tevî mêjiyê pez didine qiral. Ew ciwanên ku têne berdan, eger biçine malê wê pê bihesin, lewre diçine cem Ferîdûn. Ferîdûn kî ye? Ferîdûn jî şervanek e. Ku serî hildaye, çûye çiya, li dijî qiral şer dike. Her ciwanên ku diçin jî bi wî awayî tine berdan diçine wê derê û ciwanên din jî ji bajara tevlî dibin. Bi wî awayî têkoşîn dewam dike. Heta Kawe, Kaweyê Hesinkar ew bermala li ber ewa bi çermê nizanim şêr bîye, çemê xezalî bîye, çemê ga bîye nam çi ye dibêjin tîne ew ji ber xwe radike. Li gurzê xwe dide wekî alekê hildide wekî ala têkoşînê û diçe piştre qiral dikuje, kawa qiral dikuje. Bi wî awayî dema agir ser keleyê pê dixin, dijin em ser ketin me kele girt, ew ciwanê din jî ji baş çiya dadikevin, her yekî di destek de agir, meşale û di destê wan de jî rengên kesk û sor û zer bi wî awayî ew ala ku niha kesk û sor û zer em dibêjin, Ferîdûn dema dadikeve tewî şervanan bi wan meşaleyan, tê vê ala ku Kawa rakiribû, ew gurzê ku Kawa rakiribû, ew bermala wî, li ser wî hildide nişanên kesk sor zer pê we dikin, gel şervan tên rengan pê we dikin, piranî rengê kesk sor zer in, hin kes jî dibêjin rengê mor, rengê binefşî jî pê we hebûye. Bi wî awayî renga reng yanî yekemîn ala rengîn ew al e ku jê re din ala rengîn ji ber ku renga reng bû wek bûka baranî bû lê piranî kesk û sor û zer bûn. Feridûn dibe qiral, Feridûn wê yekê wek ala yekem ya Medan qebûl dike bi wî awayî yanî ji ber ku eşîrên Medan e yê berî împeratoriya Med. Ew yekemî ala kesk sor û zer e, na hin kesê ku dîroka xwe nizanin, ji dîroka xwe bi çavê bi eynika dagirkeran dîroka xwe dinêrin. Radibin dibêjin aha ala nizam kî ye, ala nizam Senegalê ye, ala Afrîkayê ye. Heyran hê Senegal tune bû ew ala Kurdan bû. Ezdayetî dînekî kevnî berî Îsa, berî Mûsa, Berî Zerdeşt, Zerdeşt jî ji pîrên Ezdayî, pîrên Êzdiya ye. Êzdî wekî hûn dizanin kevntirîn dînê qedîm yê Mezopotamya yê Kurdistanê dînê Kurdan e. Êzdî baweriyan bi wî awayî ye ku Xwedê li laleşê dinya çêkiriye. Dibêje Xwedê înê danî esas e, şemiyê birî kiras e, çarşemiyê kir xilas e. Li vir ne duayê wan, hemû tiştê wan, qewlê wan ji kurdî ne û dibêje çarşemê dinya ava kiriye, bi wî avayî çarşema sor weke hûn dizanin Nîsanê tê pîrozkirin, cejna xwezayê ye, rengên kesk sor û zer sembola wê ne. Êzdî destê xwe de bazinekê ji gêr didin, têlekî kesk sor zer gêr didin, ji re dicin bazinbar, hinek dicin basimbar. Ew basimbar, kesk sor û zer jî heman ji wê alê, ji wê sembola Dema keywanî tê. Ew ala ku me got Ferêdûn rakirî jî ala ku ji ber ku kawe danîbû kawyanî jê re dibêjin. Kawyanî niha hûn dibînin ser ekranê ew kawyanî ye. Yekemîn al e ku bi wî awayî Ferêdûn piştre jî sembolên renga reng tiştên bi qîmet lê xistin û wekî alê hilbijartin. Piştre jî Împeratoriya Medan ew al ji wê alê îlham girt û aleke din çêkir. Heta niha bi dehan rêveberiyên Kurdan çêbûne her yekî Ala kevî ala Herêma Kurdistana Iraqê ye. Ala ku zêde tê naskirin aleke din jî ya Komara Kurdistanê ye ku Qazî Mihemed Komara Kurdistanê îlan kiribû, sirûda Iraqê hilbijartibû û bi wî awayî wekî ala Rojhilat jî hatibû naskirin. Lê niha ne şerê ala ye, ne dema ala ye. Hemû al pîroz in, hemû nişanê me ne, hemû sembolê me ne. Hemû ser seran ser çawan. Lê bi şertê ku kes ala xwe nexe çavê kesî, şerê alan nekin, Al ne ew e ku hûn pê şer bikin. Al cihê rêzê ne, cihê hurmetê ne. Ala her kesî jê re bi qîmet e, mirov hurmetê digire lê ne tiştekî miqedes e ku tu bînî êdî niqaş nekî, neyê niqaşkirin jî. Her gel bixwaze dikare alê xwe biguhere, alê xwe dewlemend bike an jî sembolîze bike, bi çi rengî dixwaze xwe temsîl bike. Ew mafê gel e, heqê kesî tune alê têxe çavê kesî an jî li ser ferz bike. Her gel dikare alê xwe, sembolê xwe, rengê xwe hilbijêre, kî çawa xwe temsîl dike bila bike. Niha binêrin li Ewropayê, nimûne binêrin li Swîsreyê. Swîsreyê 3000 zêde al hene. Çima? Tenê 27 al yê kantonan e, ala Swîsreyê giştî û her bajarekî, her şaredariyekê alek heye, her bajarekê alek heye. Yanî bi giştî 3000 alê wan hene. Kes kesî nakuje, dewletekî herî demokratîk e jî û çar zimanê resmî hene û ne bi navê yek ewî ye jî, navê wî Swîsre ye, Swîs e, lê almanî zimanê resmî ye, fransî zimanê resmî ye, îtalî zimanê resmî ye, romanî zimanê resmî ne, bi wî awayî û bi dehan alê wan hene, me got bi hezaran alên şaredariya hene. An ji bajarên li Almanya binêrin, Almanyayê 16 eyaletê wîn hene, her yekî alek heye, her bajarekî alek heye, her şaredariyekî alek heye û ala Almanyayê giştî heye û ala Ewropayê. Li her bajarekî Almanyayê jî çar al têne danîn. Ala bajêr, ala eyaletê, ala giştî Almanya û ala Yekîtiya Ewropayê. Yanî kes bi ala ne tê dewlemend dibe, ne tê kuştin, ne dimre, ne tine dibe. Al sembol in têne hilbijartin ya mam azadî ye. Lewre şerê alan nekin, şerê hev nekin, dilê hev nehêlin, hemû al pîroz in, rêza hev bigirin. Eger kongreyeke netewî ya Kurdistanê giştî çêbû, tifaqa Kurdan çêbû, xwe re semboleke giştî ya neteweyî ya gelê Kurdistanê an jî ya gelên Kurdistanê hilbijartin, ser seraser çawa hemû kes qebûl dike. Pêwîst nake kes kesî aciz bike, kes dilê kesî bêle. Ew tiştê normal in. Lê em hinekî behsa Îranê bikin. Trump gef xwaribûn. Trump çi digot? Digot eger Îran Tengeya Hurmuz veneke, di nava 48 saeta de ez ê binesaziya Îranê bidim, ez ê cihê elektrîkê bidim. Îranê çi got? Îranê jî got tu lêdî, ez ê jî li hemû herêmê bidim tarî bikim. Yanî gef xwar ku ew ji binesaziya Erebistanê û Kuwêtê û nizam Qeterê û derdorê û berhewalbendên Amerîkayê bide û berjewendiya wan bide ku ew bandorê li hemû cîhanê dike, li Ewropayê jî dike ji ber ku hewalbendê wan in, ticaretê wan, şirketê wan, hatiçûna wan, xwarin vexwarina Erebistanê, nizam ticareta sedî bîstê ticareta cîhanê wî derê derbas dibe, sedî nizam çiqasê nefta cîhanê wî derê derbas dibe, bendawa Hurmuzê em ê bi giştî girêdin dibêje. Heta Îranê gef xwar dibêje eger wisa biçe em ê ne bi kes gemiyek ku bi dolar. bazarê dikin na, gemiyê ku bi pereyê Çînê danûstandinê bikin em ê rê bidine wan. Ev jî derbeyek e ji bo Amerîka û ekonomiya Amerîka û dolar. Bi wî awayî Trump gav paşa avêt, 48 saetê tujî bûn lê neda, got me hevdîtin hene, hevdîtinên me pêk tên, me pênc roj mulet dane Îranê. Piştre rabû got ku em bi lîderê herî bihêz yê Îranê re di nava hevdîtinan de ne. Di vir de behsa kî dike? Behsa Qalîbaf dike. Qalîbaf kî ye? Qalîbaf niha serokê meclisa Îranê ye. Li gorî hin îdiaya dibêjin Kurdê Xorasanê ye. Lê bi xwe wî tiştek wisa negotiye. Lê televîzyonê Başûr dibêjin, gelek kes dibêjin, dibêjin Kurdekî Xorasanê ye. Wekî hûn dizanin Kurdê Xorasanê di dema Şah Ebbas de ji bo parastina sînorê Îranê birine wê derê du armancê wê hebûn. Hem ji bo Kurdan dûrî hev bixin, serhildanê Kurdan zeîf bikin. Kurd rakirin ji Kurdistanê bar kirin birine ser sînora bi wî awayî ji bo şervan bûn. Sînor parastin piştre jî li wî derê man hinek. Hinek piştre vegeriyan, hinek vegeriyane Dêrsimê, hinek vegeriyane Erziromê, hinek vegeriyane cihê din. Dema gotin hûn ji ku hatine, got em ji Xorasanê hatine. Halbûkî ji Kurdistanê çûbûn ji xwe bi wî awayî niha wekî Kurdê Xorasanê tên naskirin. Du milyon Kurd li wê derê dijîn. Me got ku dibêjin yek ji wan Kurdan e, nizanim çiqas. Lê Qalîbaf yek ji kesên payebilind yê Îranê ye. Demekê bû namzedê Serokkomariya Îranê bi ser neket lê piştre bû şaredarê Têranê, demekê fermandariya hêzên leşkerî kiriye. Fermandarê Hêzên Deryayî ya Îranê bûye û bi wî awayî gelek fermandarîtî kirine di artêşa Îranê de û destê wî heye di nava rejîmê de, ew jî kesekî tarî ye. Yanî kesekî ku ne zilamê rejîmê be ji xwe destûr tune bibe namzed jî bike wan dera jî. Ji ber wê yekê kesekî girêdayê rejîmê ye. Lê Trump jê hez dike. Trump ji dîktatora hez dike a rastî. Kesê ku zalim bin dîktator ew jî yek ji wan kesan e ku Trump jê hez dike. Îdiayek heye ku Trump dixwaze rêveberiya Îranê bide Qalîbaf. Bi wî awayî eger Qalîbaf bê ser desthilatdariyê, eger Mujteba hatibe kuştin an jî Mujteba Bizanin yanî ber mirinê ye ji ber ku birîndar e dibêjin. Eger bizanin tiştî wisa heye dibe ku bidine Qalîbaf. Trump jî gotiye em rêveberiya nû ya Îranê nakujin yanî em Qalîbaf nakujin tê wê wateyê û dibêje bi awayekî rejîm diguhere niha Îranê guherke. Ew jî nîşan dide ku derdê wan bi wî awayî ne gelê Îranê demokrasî ye çi ye tenê Dixwestin hin planê wan hebûn pêk bînin lê bi ser neketin wisa xuya dike. Ew jî negihîştine armanca xwe ji ber ku planê wan çi bûn. Îsraîl çi dixwaze? Îsraîl dixwaze Îraneke ku li gorî wê be, Îraneke ku êdî bê bandor bibe, tehdîd nebe ji bo Îsraîlê. Lê Trump berjewendî wî aborî bûn. Hem di bi wî awayî Ereb tirsandin, niha wê dinyayek çek û silaha bifiroşe Ereban. Hem jî dixwestin aliyê aborî de Îranê hinekê bixe destê xwe. Hinek tişta bi dest bixe. Madeneke pir dewlemend heye li Hemedanê ew dixwest ku niha nedanê û cezî girava Xargê dixwest dîsa nedanê. Bendawa Hurmuz kontrol dixwest dîsa nedanê. Eger bi wî awayî li hew bikin ew ji bo Trump bo Amerîkayê derbe ye, ji bo Îsraîlê derbe ye. Ji ber ku Îranê êdî tirsa xwe şikand. Hêza xwe nîşanî Ereban da, wê serdestiya xwe bidomîne. Ev xeter e ji bo hemû herêmê. Eger bi wî awayî li hew bikin, lê wisa xuya dike wê li hew bikin yê bidine Qalîbaf îhtimaleke mezin li gorî tiştê ku xuya dikin. Ew jî Qalîbaf serokê meclisa niha ya Îranê ye ku bi Amerîkayê re dijin hevdîtin hene, hevdîtinan pêk tîne. Qalîbaf gotiye ne rast e lê wisa xuya dike rast e. Hevdîtin hene, hevdîtin pêk tên û wezîrê karê derve Yê Îranê jî hem bi Emanê re diaxive, hem bi wezîrê din re, hem bi rêya Tirkiyê, hem bi rêya Misrê gelek peyam tên û diçin û bi wî awayî wisa xuya dike ku wê dîsa hevdîtin belkî eşkere dest pê bike. Heta niha bi dizî bûn lê çi dibe bila bibe wisa xuya dike herêm wê aloztir be. Eger şer dirêjtir be. Wê herêm aloztir be. Eger li elektrîkê bixin wê felaketek çêbe, wê bandorê li hemû cîhanê bike. Îran jî ji ber ku wê êrişî cihên enerjiyê bike, wê hemû cîhan zirarê bibîne. Ji ber ku ji niha we li bi taybetî li Ewropayê dibêjin gaz 50% biha bûye û bi wî awayî bandorê dike. Her ku dirêj dibe. Bandorê li hemû mal bi mal dike, benzîn buha dibe, enerjî buha dibe, giştî bandorê dike. Lê ez dirêj nekim zêde serê we nehişinim lê 20 û çend roj e, 24 roj e li Îranê ne înternet heye, ne telefon heye, têkilî tune ne. Gelek zehmet tê şopandin, gelek agahî kêm derdikevin. Ew jî bi wî awayî bi xwe trajedîke din e ku cîhan nizane li Îranê çi diqewime tam raste rast bi qasî ku derdikevin agahî têne ragihandin. Lê ya herî baş diçopîne yek ji wan jî Aryen TV ye ku televîzyona Rojhilatê Kurdistanê ye. Aryen TV bişopînin û agahiyên dawî ya Rojhilat radigihîne ji we re. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hewiya rojên azad bimînin di nava xweşiyê de, jin, jiyan, azadî.